Ji Stockholmê Doktor Sadeddîn Melle siyasetmedar û akademîsyenê Kurd li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Behsa êriş û tehdîdên Tirkiyê dikin. Li gor te, li gor nerîna te îhtîmal gelek e ku Tirkiye guh nede hişyariyên Amerîka, Rûsya, welatên Ewropa êriş bike? Yani spas li gor yani texmîna min ew ku Tirkiye wê bi hinek êrîşên xwe wê pêk bîne û ji ber pirsa wê nî a hundirî yanî ji aliyê hilbijartina de gelekî giring jê re û wekî dîtir jî nikare krîza xwe nî a ekonomî, malî çareser bike. Tenê ev kaxez li destê wê dimayî ji bo ku di hilbijartinê sala dahatû de bi ser keve. Ev kaxezek jê xurt ji ber wilo mesela koçberên Sûrî û xwedê giravî wê wa vegerîne. Wê wê hinek yanî tevgera wê bike li li Rojavayê Kurdistanê texmîna min taybetî li Rojavayê Firatê. Helbet ew dixwaze yanî herêmên ê dagirkirî ji aliyê wê ve bi hevdu girê de û koçberên ji cem xwe jî yanî hineka ji wan bînin. Yanî taybetî jî Rûsya jî û Amerîka jî ne gelekî ceddî ne li li hemberî ya jî li dijî vê van operasyonan. Amerîka dibêje Xwedê giravê aya ez li yanî Rojavayê Foratê ez tune me. Rûsya jî heta niha ke bêdengî ye mirov binere kanî Lavrov sibe sibe heştê mehê tê tê Tirkiye ka wana wê bikin kîjan derece yanî wê bikin çi encamê. Amerîka nerazîbûna xwe diyar kirî ne ku li dij e. Rûsya jî heta niha ka helwestê wê ne zelal e. Îcarê em yanî meriv dimîne li bende em hatina li hatina Lavrov bo Enqera ew jî kaxezê Tirkiye gelekî xurt in yanî tu dizane Rûsya mecbûrî wan e di gelek waran de. Doktor Doktor Sadedîn ev ev hevpeymanî yan jî hevkarî hevalbendiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û Amerîka li ku dimîne? Eger ku Tirkiye êriş bike û Amerîka weke mesela Eyn Îsa yanî Eyn Îsa dibêjin mesela Serêkanî û Girê Spî bêdeng bin. Ev bêdengiya Amerîka li hemberî van tehdîd û êrişên Tirkiyê Kurdên Sûriyê ditirsîne Doktor Sadeddîn. Rast e ew metirsî di cihê xwe de ye ji ber bi rastî hevalbendên wan yên yanî em bêjin stratejî mixabin tune ne her yek Kurda bi kar tîne ji bo kirîn û firotana yanî berjewendiyên xwe. Amerîka berî nihaka jî yanî pişta xwe da Kurda di mesela Serê Kaniyê û Girê Spî de û nihaka jî îcarê daxwazê Tirkiyê ji bo endametiya a Swêd û Finlanda yanî kiriye şertek ne dûr e ne dûr e و yani ev endametî ji NATO re gelekî giring e ji Amerîka re û Amerîka kare çavê xwe lê bigire ji bo hem razîkirina Tirkiyê û hem jî ku Tirkiye zêde neçe bi alî Rûsya de. Ev mixabin ev ya rastiyek e. Rûsya jî dizane yanî dixwaze ku Kurdan û herêmên Rojhilatî Foratê têxe bin destê rejîma Sûrî, Tirkiye razî bike ku yanî em bêjin xwedê giravî bi nêta ku navêna Tirkiye û NATO yan jî koalîsyona duwalî xera bike û hinekî helwestê Tirkiye zêdetir bi alî xwe dibîne di krîza Ukrayna de ji ber wilo Yanî dem yan jî rewş û şert û mercên nihaka ne di berjewendiya Kurdan de ne û Tirkiye û zane yanî li gel terorîsma dewletê ku li dijî li hemberî Kurdên cem xwe û wê derve bi kar tîne her wiha terora a dîplomasî jî bi rastî bi serkeftî bi hukmê jeopolîtîka wê na bi hukmê endametiya wê di NATO de bi hukmê yanî. Mixabin dinya jî çavê xwe li çavsoriya a Tirkiye û Sahraniya ya wê nade. Niha aloziyeke cidî di navbera Tirkiye û Swêdê de heye. Doktor yanî Tirkiye dibêje Swêd piştgiriya YPG'ê dike, eşkere dibêje. Mumkîn e Swêd helwesta xwe li hemberî Kurdên Sûriyê bi taybetî YPG'ê û rêveberiya xwe ser biguhêre ji bo ku Tirkiye rê jê re veke ku derbasî NATO bibe? Yanî mimkun e yekser neke tişta xwe nede Kurda lê dizane yanî nihaka pirsa hilbijartinan niha niha li Swêdê heye. Swêd kare sozna bide Tirkiyê ku piştî hilbijartinan yanî tiştna bikin ji bo daxwazên ê Tirkiyê. Lê heta niha ka ne diyar e. Yanî tiştekî wila ha bûyî jî mesela Danmark berî çend sala hûn zanin Tirkiye ji wan xwest ku roj TV bigirin muqabilî ku sekreterê nihî NATO qebûl bike û kirin. Yanî yekser nekirin bes piştî demekê ew roj TV girtin. Swêd jî kare wilo bike. Yanî ew delegasyona wan ê ku çû Enqera Xwedê giravî diplomasî bû li piraniya wê de xelk îslamê ê yanî emniyetê pê re bû. Ev nîşanek nîgatîf e bêguman û sibehê jî em dizanin yanî haka çend bloka a destê rast yên bêjin ê konservatîf ji hikûmeta a sosyal demokratî dixwaze ku yanî dev ji Kurdan berde û Kurd Kurd jî yanî 200 hezarekê em bêjin hene bûne bûne barek li ser Swêdê. Eşkere bi zelalî vê tiştê dibêjin. Mixabin yanî û lobiyekî Kurdî jî xurt li Swêdê tune. Hem Kurd ne li ser hev in û hem jî yanî hevalbendên wan zeîf. Belê. Yanî meriv di vir de yanî reşbîn e. Belê, gelekî spas Doktor Sadeddîn Melle, siyasetmedar û akademîsyenê Kurd ji Stockholmê.